Dem baş temaşevanên hêja ev dem û hemî demên we xweş bin, silav û hurmetê xwe em pêşkêşî we dikin. Em bi destûra we dixwazin vê varê dîsa bibin mêvanên dilên we, mêvanên malên we, mêvanên ekranên we, mêvanên têlefonên destê we, heya bigirin em bêjin der û dor, heval hogir, cînar, nas û dostên we hemiya. Eger hûn me bihewînin, em bi destûra we dixwazin dîsa vê varê şevbêrkek xweş bi dengbêj û hunermendên giranbiha ve bargiran ve hember we bin. Lê berî wê ez dixwazim hema hinek tişta bînim ziman hertim ez pir dirêj dikim bo ku dixwazim yanî hinekî em bêjin meydan germ bibe, mêvanên min re hinek hurmet û ihtiram zêde bibin. Loma ez dirêj dikim, bibexşînin, şaş neyê fehmkirin, yanî ez pir em bêjin pirbêj nînim, pirbêj. Dibêjin ya heşa ji hurmeta hazir e, geveze nînim yanî. Lê taybet wisa dikim. Îro na çend bernameya zêdî kin dibirim. Lê ez dixwazim hemen çend tişta bînim ziman. Yekem ev heftayekî me derbas kir, em bêjin çend doj Eîda Qurbanê bû, cêjna Qurbanê bû, ez cêjna hemî elema İslamî ji ber ku cêjna bisilmana bû, cêjna hemî Kurdên bisilman pîroz dikim, dibêjim bira jiyana we her tim wek cêjn, wek Eîd şad û bextewar û wisa geş bi dilgermî derbas bibe. Hemî jiyana we her rojê we cêjna gelê xwe pîroz dikim. Kurd û kurmancî nizanim çi bêjim, ji ber ku me pir Eîd vê salê pîroz nekirin loma. Xêncî wê do mixabin dîsa rojên reş. Dîroka me her rojê wê, her rûpelê wê reşin yanî. Tiştekî meriv pêşa bibe, kêfxweş bibe, tune yanî. Do jî sêzdê tîrmeha 1980 û neha yanî do şehadeta Doktor Abdurrahman Qasîmov. Aliyê rejîma Îrana yanî ez nizanim çi bêjim jî, em bêjin Xwedê Rebbê jorîn hemî qehr û ewka wan kirî, meriv nizane çi bêje. Yanî qetîlên Qasîmlo yek jî bû serokkomarê Îranê yanî. Bû serokkomarê dewletê. Yanî ajanekî dewletê, xûnxurek, merîkujek, qetîlek bû serokê wê dewletê. Bira Xwedê qehra xwe wan bike. Em hêvîdarin Rebbê jorê êdî qeweta me naçe yanî text û payê wê dewletê serobin bike ji ber ku rojê Kurdekî ser benda ba dikin, darda dikin. Bira Xwedê qehr û curma xwe wan bike. Îro çardê tîrmehê mixabin roja herî reş e. 1980 zîndana Diyarbekirê em bêjin ew şehîdên, ew cangoriyên xwe bo gelê xwe feda kirin, ez wan bîr tînim. Bejna xwe ber wan ditewînim. Ez dibêjim ez wan bîr tînim, ez neheqiyê xwe jî dikim. Heya ez hebim ez ê bejn û bala Akîfê Nemir, ez ê wî tîtalê xorta qet wextekî bîr nekim yanî. Taybet yanî min çima wisa got ji ber ku ev min zindî dîtibû, min nas dikir. Yanî em yê herêmekî ne, em yê herêmekî yanî gelek herêmekî ne. Loma taybet min got Nemir Akîf. Bejna xwe ber wan ditewînim. Em ê wan bîr nekin. Eger em wan bîr bikin, gelekê masiyê me hene em bêjim. Wê çaxê em ya bînin ziman, ez pir dirêj nekim. Ez stranekî va dîsa wek ker û wek hero meydanê germ bikim, ji piştî wê ez ê du hostayê giranbiha bînim ser
وامینه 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 قربان قبه بلن بردا ورزرمه عمرم قبه بلن بردا ورزرمه دمال و ملکم عبدال خادش دنی دا زوری زفاو وزه بشیر مچارشی بازارا ورزرما بشویدی امینا ملرا بازار بکم حالی مکی داری سرمه یا هر دیار یار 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 گل زلمه به حالی مکی داری سرمه بلادیا من قربه بابه من دنی دا خیر خنبینه وزه ندام لو که کسبی مال ده گلدام درته ده هبو تدره خدانه سرمانه دنه ملی مگردنه دانه کره فقی و سبه بادنی پاپا گنی بازی چلمه یار دیار یار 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 گل زلمه وامینه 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 قربان بهار بنی گلی برانا وزه کتمه برکا خبوله رزا گنده چقدر خیز بو گله هنه تمام بختم عبدالله خاده و بکنین دوا بکنین برادیا من قربه بابه من دارد نیده خیلی خنبینه ندامه لو که کاسبی بال دبنده 7 سالی دادلیم تیده هبو بدر خدانه سرمانه دنه منه مگردنه دانه کره فقی و سمه بادینی پاپ گنی بازی چلمه یار دیار یار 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 گل زلمه سری من دشا دلی من فیره کسک تو نجابک ببد و ممره سری من دشا دلی من فیره کسک تو نجابک ببد و ممره خزایکی مزگین یا خیری بانیا بگوتا دومامی هاد حکیم بیره خزایکی مزگین یا خیری بانیا بگوتا دومامی هاد حکیم بیره دومام خزنا بهارم بهاتا بلکی برفی سر یا مداتا منی دستی دومام خواه بگرتا لولاتی بابو کانا بگریا منی دستی دومام خواه بگرتا لزوزانی سرحدی بگریا
Domamili, domami, şirinili, domami, delalili, domami, sabram domami. Domamili, domami, şirinili, domami, delalili, domami, sabram domami. Domam agredlimin düdüne Yek düyek Kürdistan'a rengine Domam agredlimin düdüne Yek düyek velatimin rengine Orta dilime daki haber bide Bana kadir hocam jibistine Orta dilime daki haber bide Bana kadir hocam jibistine Domam gazla bahara mebahata Belki verfi serya mevlada Meni desti domama khab girtan Lvelati kalu baba bgerya Meni desti domama khab girtan Lvelati serhadi bgerya Eli helbet carna khayal khashin Li ne زوزاني سرحدي ولاتي ما ناجي دومام تشتكي صح مخابن قالك ما دورين هم تشابجن ما قلت دحب ميفاني ما جران با هنا بالي كزوان بينم سر اكراني ازنك بياما بخونم لي بياما جي ميفاني كما تماشات كن كرم اخو برنامه ما پار بکن هنه که عالی مبکن مرا ببین عالیکار ببین بار پشت ببین یعنی هنی بنسه امی چی بکن یک آدو داجی اگر تشتکی ضرر و هبه من هون زانن امی تت و بخازن مثلا بیجن کم بیجن یا هنک پره بدن ما دبقه ام نخازن yani ام بیجن evet işte tane tilyağı peyleydikin, parvetkin, vallah zararavi vatunu, vallah zararavi pezi sorratunu, vallahi zevi mirgu ziyanı vera, problem yani tarşe vera, malbata vera, khadineke, zaru zeçi vera, em bijin zarara khutunu yani çidi bi çmum parvenakin, em lava bikin, em rica bikin, em çi bikin. ilk gün hame temaşet kin mera nivîsîne Öner Ustabay welatiyê min serserê min serçavê min hatibû Önercan Mehmet Çakmak serserê min serçavê min hem ez peyama wî ji bînim ser ekranê dibêje bername we bi xêr serkevtî ji bo we hunermendê hêjat û her hebî ve saet xas serkeftin ji bo we weşan xas silav û rêz gelek spas Mehmet Çakmakê welatiyê min hertin bi merayê tu her hebî Keki xaço silav û rêzê min derwêşê birara dibê serserê min hatibe pêşkêşvana me hêja moderatöra me hêja Leyla Çil Derguş lê ez dibêjim Leyla Sê Derguş tenê sê derwişê xwe hene xadê pêre xayîkê serserê min hatibe dibêje serkeftin û weşan xweş gelek spas xanim Zeriya hêja Mehmet Çakmak dibêje cejna we ya malbata we jî pîroz be her hebî birayê min gelek spas Edward Süleymanov ji Almata Qazaxistanê silava dişîne dibêje her bijî mamoste dervêş wey tu serserê min hatibî tu jî her bijî em geh hevra kekê min Xetîf Baytekîn hertin bi merayê em bêjin moderatörê ez navê televîzyonê nebêjim ya ew ji reklama me nake ji reklama wî nakim yani dibêje êvar baş silav û rêz û weşan xweş kekê dervêş tu serserê min hatibî jî her hebî Kekê min Cesîm Qavaxlê Hecî Cesîm serserê min hatibe tenê destê xwe bakiriye em ji pêra destê xwe babikin bira xwe ra rûnê me temaşe bike nanivîse şav bikim
Mehmet Çakmak dibêje em bejna xwe ber hemû şehîdên Kurdistanê ditewînin her hebî Türkanekîn cî qîzxala min a hêja ser serê min hatibû tiştek nenivîsî Azad Doskî dibêje êvar baş ser çavê min em kuda mabûn belê şükür wayî Türkana qîzxal hêdî hêdî Kurdî dinivîsî dibêje êvar baş eferim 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 eva pêşketin ha derdê me jî ew rojê tiştekî bikaribin binivîsin bixwînin temam em wî zimanî diparêzin wê çaxê wê çaxê em gihîştine armanca xwe derdê me ew em vira televîzyonjîtiyê nalîzin em xizmetekî dixwazin bikin Arîf Yîlan dibêje Saet xweş bira can serserê min kekê min Arîf kekê min hêja gelek spas Mehmet Çakmak dibêje we Saet xweş dengê we sax bikeke derviş gelek spas Mehmet Çevik êvar baş dibêje Mamoste Veysî Varlî dibêje silav û rêz mîvan temaşevan û pêşkêşvanê ezîz êvar baş ser serê min gelek spas her wisa hunermendê hêja Necdet Dileşq dibêje her bijîkek derwê silav û rêz tu her hebî peyam bîrkirine hanî ser ekranî bibexşînin seyran Xuboyan silav û rêz hêjano dibêje seyran ser serê min hatibe seyrana celat nîne çima îro bûyî Xuboyan şaş kir yani helbestvana me a hêja ser serê min hatibî Ali Osman Yildiran dibêje her bijî Saet xweş kekê min derwêş kek Ali Osman ev Yildiran bala min kişand Yildiran ya yani tu temaşevanekî me hêja gelek em te ra heskirin û rêz digirin hertim tu ji bi me re lê ev paşnavê te em kem bigerine Yildiran rak ya yan ji navekî din em bibînin te ra yani îro jî Yildiran hat bîra me loma yani îro dîsa zilmê Yildiran tên bîra me loma şaş fehm nekî Mustafa Reşîd Zêdan dibêje êvar baş ser serê min hatibe hunermendê gelê min hunermendê hêja artîstê hêja Temûr Dasînî dibêje êvar xêra te birayê derwêş hunermendê milletiyê weşan xweş silav û hurmet ser serê min ser çavê min artîstê me hêja Ulaş Avşar welatiyê min dibêje saeta te xweş mamoste tu her hebî Ulaşan saeta te jî xweş gelek spas em bêjin peyamê me yên niha vê gavê ew qas bûn piştî wê em ê piştî na ez vîya jî bixwînim em wisa dewam bikin kurxalê min hevalê min zaroktiyê û şikir êdî Kurdî dinivîse eva serkeftinek mezin e Turan Ürün xêr hatibî Turan can dibêje êvar baş derwêş Qersê heta cemetê heta cem te bat te yani silav û rêz her hebî kilamekî dengbêjî dixwazim Turan hinek dîsa hewl bide tu yê wê nivîsa xwe serrast bikî yani ew devoka heremî jî derkevinekî kerema xwe yani gele zar zêr ciwan ji te hîn bibin ziman heyrana te tu ji yasa ber dîse çû Fecrî Aksa Kızcî dibêje dem baş êvar baş ser serê min hatibî Fecrî can belê her tim mêvanê min ê wek hevin yani heremekî ciyekî ez dikim nakim nikarim eyar bikim lê îro min du heb afat hanîne min du heb tofan hanîne şeref her yek heremekî ez hêvîdarim yani hev germ bibin bikevin pêsîra hev jî her yek xizina strana her yek dengbêjên ha giranbiha hemî yek gula govendên herema Mêrdînê ez pir dirêj nekim ez navê wî serrast dikim paşê bînim navê xwe şaş nivîsî çima wisa kirî bê şaşî wer belê yekem mêvanê min dengbêj xenî her wext ser ekrana em car carna yani her wext ser ekrana dibînin car carna jî dibe mêvanê bernama destûr min ez bawerim min eva cara sisiya ez wî dikim mêvan gekê min xenî ser serê min hatibî Vay ser çava ser sera û mêvanê min duemîn jî Mihemed Xezexî em bêjin mamostê yekemîn mamostê Koma Xezex yani
ev komeke belki dehan ve kes kemançe û folklora Kurdî yani ev serê xwe şoreşeke serê xwe çand û hunera gel xilaskirin yani kekê minî hêja Mihemed Xezexî ser serê min hatibî سەرچاونێشن کەکێ دەوێش ئەم مال ئاڤایاوە دکەین و ئیرۆ ئەم بوونە میوانێ گەلێ خۆی کورد و ئەم جەژنا ڕەمەزانێ بورتی یا قوربانی بووێرە ئەم گەلێ خوا بگشتی سلاح دکەین پیرۆز دکەین و ئەم مەها تێرمێژی ئەم هەمی شەهیدێ شۆڕەشێ نەتەوێ ئەم ببیرتێنین و بەژناخوا هەمبەری وادەتەوینن و خێرهاتنا کەکێمێ دەنگبێژە هێژایی گرانبەهاژی و یا تەژیکێ و گشتی ئەمە هەموو سلاف دکەین مالیاوە ماڵا te jiyava kekî xenî bibexşîn min tuhanî neday qsedan ji ber ku ez we her da ji bînim kerem ki tu jî hema silavê xwe bêje piştî em îşev virin em îşev virin سلام و رضا خوش همو تماشبانا را دشینم هر چهار پرچه کردستانی هرچی نامل آبروپای گدارید کن متروپولی ترکیه تبارات سلام و رضی خود چینم و خود دوینم قدی هست کمی انشالله جوانا چه هم کلاما بیجن وان شاب کن çend hep çî mala te nekeve ancak ki hûn hatin ketine destê min çend hep yani hûn dixwazin xwe ra dûsê kelama bêjin her mala xwe erê kê we berd em heya dîkê sibê virin îşev berê min gava din jî got bernama berê de ji min gotibû rastî bê henek ez te wek hecî hesab dikim hecî yani baweriyê de em bêjin ew kesê çûne heca pîroz kirine hatine ew kesê çûne lalişa pîroz tuhaf bûne hatine ew kesên çûne Kerbela yani ewan ax û ziyaretên pîroz ziyaret kirine hatine ewan kesana çawa ise tu ji ba min aynî çima zanî yani te şahê dengbêja Reso dîtî ev tenê serê xwe ew kekê yani tenê serê xwe yani tu hettanî dunyaya bi tu dikarî pesnê xwe bidî bêjî min Reso zindî dît ser serê min hatibî tu İstenbolê jiyan dikî ne wsekekî min hêje بله kar بله xebatê we hunerî em bêjin hûn çi dikin wir yani eko em Mezopotamya'yı da xebitin ser deng bejiye belê nava civak ya da qasî ku em dikarim îna berê dîwan tunin lê em ser çand û hunerê karê xwe dikin em bêjin dengbêjê me yên wê derê yani wî bajarî ra dayîn stendinê we ew kê we hene da بله بله yani ez taybet van pirsa dikim dengbêjekî we giranbiha tijî hinek kes hene hele nizam dengbêjî çi dibêje ez ders yan jî qursên dengbêjî didim meriv şerm dikir jî êdî dubare bike yani بله min heyanî niha nebîst dengbêjek ji qursê da perwerde bû dengbêj dengbêjî dayîna xadê yani perava pûlava dersava bibiya her kesî xwe re biçiya qursê bibiya dengbêjî yani بله şaş neyê fehm kirin em dilê Rast- kesa pir rast- dilê kesa neşkenînin lê sabû kekê min Mihemed Xezexî dez te nêz ve nas dikim dişopînim ez bo temaşevana dipirsim yani bira bê zanîn yani em ez û hevalê Mihemed em hemakî belkî zanim 25 sal rehet heye em hev nas dikin ez bawerim tu piranî tabî vir şahî dewatê heremê em bêjin bê koma Hezex taybet jî bê te nabin ڕژە دکم hele sayna yani nefs biçûk tiştekî din lê rastî tiştekî din yani
چه کاری بیجی مرا مثلا پروبلما یعنی او که سر شاهی دعواتا چوایی چیه چه مثلا بوتکیم چه زیده اید کاری نکتشتا بینی زمان که درویش تراست بیجه معلومه دبی شان شکره لی ولاتی بابو کالا جه خوشتر و شیرینتره اره بیجی قاسینا وکی خوی مازن اوروپا هیا ولاتی ما جه خوشتره و شیرینتره همو اوای خدا د فولکلور خدا د دعوت خدا د بیجا خدا د خوارنا خدا دانوستانا جواکا دا همه تشتیدا معلومه اوروپا جی وقت زانه از باور کن بلکه زیده 25 ساله ام هفدو ناست کن از اوتا و گلک حواله می گران بها کار هنری دواره شوا دا نوروزا دا دعوتا دا تشتات که سرم لیما دا ام پیک تینن لی تیر ناکی نل گوراکو ام تخوازن یا ولات باش بو ولات رسانی بو کلتری بو زمانه دایی که بو زمان پارسی بو الفادر دیسا تشتی باش پیروز هنه لی معلومه ولات و افدر نمینا حبلونا ام جی وقت کرم کلی دور داواره هنرا خوا ام پیش ودد بند نوا چانده دا و بند چاتیا چانده دا الحمو داری ام هیدارن بریار هاتیا گرتن پیش روژه وک محمد هزاخی کوما هزاخ امیل اوروپا بگشتی نل آلمانیا اوروپا دست به لخستنا قمسيرة أمريكان وقال ماجي از باورت كن بي كيف خوش دبن تشتاب كبي سر مليمدا امش قال لي خورا امادنا خدمت كاري قال لي خونا ام زاروكي في قالينا دم صلاح 1350 بابو كلمه دماش كربوران دس به هنرو چانده کرنا حتى رجا ايرو ام بردوام خدمتا قال لي خودنا ام زاروكي في قالينا بلي امی تایبت بین سروی مسئله تایبت امی ویم جارینه قسکن وی واری کاری کرم خو همه کمانچا خوا یکم تو همه یکم سترنک پیش بکن برا سبرا تماشوانی من نروه یعنی نبیجم بک تو آخر بیش والدنيا لما قرمايا وهابنا منو بينو بلا ذهب خلال وكلا قبري الدنيا بريامي دنيوي ولدشت حراني برخ شيخ زالهاتنا كان كيف ضل مغلق حتى صالكي وكافر في شخي تويك تشكي باش بيد مالا بابي خدا صار يا بري بصالي مسكري تزوجي
او هراكي داري درقشي ويا جيت يا ابويا خدم عمل قبري يا ماري قبري يا وعلي صبي قبل من جانا ويا صبر هذا نقلي من بيتنا الدنيا على ما قال معايا وهامنا ويوي منو بينو بلا زنافا يا كلان ودك لشي قبلي يا قبلي ما يلبل يا بريان بيردني ولد اشتاق حراني وبرخ بشيخ الزلاوي جا عبد العزيز بن بايا هاتنا بسركاري خدامي جانود مشي قبلي يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي قبلي ورحت يا صالكي وكبار بيتشاخي وتريك تشكي باش بيد مالا بابي خدايا وأمانة خذي هيت نزوجي قبلي صالكي وكبار شاخي وزي سوقاق وزنباقي قندي مالا بابي تربو هريمي قلت لك تيسر هراكي داني درقشي جخم عدلي من وخراتوي بسرد دفونيشي قبري يو يا واي برخي قبل من جانا الصبح هذا نادلي بيتنا يقري يا واي قبل من جانا يا اللي أمني بشواري بابك تاخير لنا بابك تاخير لنا دمك تامل بحسنا بخوتي هشفر بحابنا شكي إيصال مسلمنا شكي إيصال حناننا ولا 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 مقلا ما سيدو بلا شدوتني مني هنا فانا أزبيش جيتا هكذا آخري تبكري تريد بان داورا هكذا آخري تبكري وقلبي سهرا
كجات خيراكي نامي كجات خيراكي دكتني بادا باركي تبقى مالا ماباكي مالا نقجا خيراكي ولا ولا وابني ولا ولا وابني منك تشقوني ميدني وانا سكينة زاني ودخلني وحاكمي برمتك في في العظيم جالكي بجاكلو صبري بكشي صاني دنيا عالم تزاوجي عزو درفي ما ناولو عزو صبري ما ناولو ولا عندي ولا جالي ولا شقوتني مني هنوا انا اسبي جنجي تروا هكذا اخذت الكبير تريب بان داولا هكذا الدنيا كبير وفي البيت بان وي ساعات تخش شوي ساعات خش شوي ساعات خش هبي يا وخشتير ومالاوا هي افاتير وقالكي از وسلاف دكم تباري وبيروز دكم مالاوا افابي تهر هبي از هما هناك او peyama benim zaman disa piştiği emi kudaman emi orada devam dikin. Beli Ahmet Gören Slavi hene serseri miserşaviyatı dibêje em pir dixwazin Necdet Dil Eşq bikin mêvan erê ez gelek dixwazim walla Necdet Dil Eşq du cara me du sê hefte berê hînga me du cara tevr pey hev kir mêvan hinek bîriya Necdet Dil Eşq bikin em ê carek dîsa bînin çi hebe em bêjin hevalekî me em kînga rica bikin yê were em kînga hêvî bikin yê were Ali Osman Yildiran dibêje gavadin me bû paşnavî got ya dibêje erê wallah paşnavê min mixabin paşnavê mirovekî zulmkarê zindana Amedê yani Esat Oktay Yildiran ev gor bi gorekî piştî wê verêkirin ew kesa ew işkenceciyekî bû sebebê hewqas kesan hewqas bedenan xwe feda kirin yani ew kes loma min taybetani ziman ew ji dibêje erê her bijî kekê min Ali Osman her bijî dengbêj Rasîm dibêje dembaş silav û rêz bû hemûyan silavê me jî bû we cêjna we çûyî dibêje pîroz be her hebî cêjna te jî kekê min hêja dengbêjê hêja bawa sîwar dibêje dembaş silav û rêz gelî mamoste saeta we xweş be min her hebin gelek spas Fesih Tekin dibêje Erciş'te selamlar olsun size her hebin birayê aziz hunermendên aziz Delal Êvar baş hûn jî her hebin gelek spas Ehmet Çakmak dibêje weşan xweş min hemû dengbêjê hêjan xêr hatine bernama we Berbank TV silav û rêz gelek spas Mehmet Çevik dibêje kekê derwêş gelo tu dikarî carekî dengbêj Mustafa Demirbaş bikî mêvan wey serserê xwe niha min ew xand yani min ji xwe de kêmasiyek dît çima gelo carekî min ew yeka ew nekir rast jî yani çima min nekir mêvan
Şima min fikir nekir nizanım ki Mustafa rojeki emi bikir mevan. Yani Mustafa Demirbaş kurapı nemir dengbeji heja esker Demirbaş eci. U Mustafa Demirbaş kure dengvejekî nav û deng bû ew strana wî ez dibêjim ew stran ya bi ser bavê wî ha ax de evî lolo evî lolo evî lolo evî lolo evî lolo wî le da dêranê ew zêhardana şewtiye bike tama çemereze ew ew kes ez carekî bînim ha niha min jî xwe gelek sucdar dît yani gelek kêm û xadî kêmasî dît ez lêborîna xwe dixwazim rojekê ez ê kekê Mustefa bikim mêvan Fesîh Tekîn gelek tişta dinivîse derbas bin hineka dibêje kilama Hüso Nazê dixwazim kekî xenî qet tiştek hat pîra te dibêje kilama Hüso Nazê dixwazim Keko wellem klama Hüso Nazê qen negotiye. استî xar nek dilê me dişewitînî mîna ewan êtîmên bêkes Hüso Nazê tu bêje. dîsa Leyla Çildergûş dibêje deng xweş sehet xweş dema kekê Mihemed istira got her hebî Qasimê destebirakê min dibêje silav û rêz birayê hêja te û mêvanê te re serserê min her hebî silavê me jî ji heya alma te Qazaxistanê Mehmet Çakmak deng dilê we sax be dengbêjên hêja spas Mehmet Can Bava Sîwar dibêje sehet xweş be kekê Mihemed Hezexî silav û rêz kekê Mamoste Xenî dibêje Zor spas. serserê me hatibe Teymîna Mîrzoyeva dibêje silav û rêz ji bo mêvan û temaşevanên Berbank TV serserê min hatibî Teymîna Can xêr hatibî ji silavê me jî vir heya Qazaxistanê Arîf îlan dibêje kekê derwêj silav te boyê wê Kilama Hesenî got dixwazdim Hesen Waksê yanê dengê min kur ji min bibare dibe bawekî janî tê gelo ba kekê xenî dihat belê em kula me bûn erê bava Sîwar dibêje gelî guhdarvan ji kerema xwe bernameyê parvekin rast gotî yanî parve bikin kerema xwe dengbêj Rasîm dibêje sehet xweş be her bijî belê hûn jî her bijîn Cavîd Durmez wê selav ji we hemiya re cejna we hemiya pîroz be Nurettin Minsin dibêje serkeftin gelek spas Pervîn Avşar dibêje kilama bavê Mustefî te rica dikim te bîst kevadin me digotî ev stran ha wella ez îro bêjim şeref ji dilê min hat ez nexwazim herrû heme aynî stranê bêjim lê îro ez ê bêjim Cavîd Durmaz dibêje dengbêj xenî kilama menal bêje menal Pervîn Avşar dibêje silav û rêz boy we hemiya û dora te kekî xenî hema menal dibêjî çi dibêjî Em kilam kêtin menal peywira bêje. Tu zanî tu çi bêjî me re wekî ava qudretê yanî Haho. Şimdi gele tegam çiye le cani vay
هيا ربيت مراس قديني خير خذرت مراز مراس خوازا بقدادا مراز منو كوا غوزت بقديا الكابيلة قدادا مبدسته بقرطا چند ساله که ام بگریان آل دشت و زوزانه لی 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 کردستانی و دلاله و دلاله او دلاله لی لی تو دلالی وای وای دلال دلال بنا تزرع مناني وكاري لي من خزانة لك وغوزر داي بشار في قزان وبكاد مشكان يا لي بني مالاي خذ خير خذ ربع عالم مراز خوزا بقضاء مراز من كواغوز جيب خديا مبدسي بقتا لتجاوز وزاني كردستاني ام بكتانا معرفي لي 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 ولي لي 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 ما نبالاي او دلالي لي ولي لي لي تدلالي واي أولي لي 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 ودلالي البنات تزرع مناني طار حالي شندك لي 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 ولي لي بركاني واي ناولي لتشاي بلجاني البربر فالي لي لي بركي جخيرا خذنا ربع عالمي مراز خوازا وقضادا چند ساله که منه وسميرا نار جيب دار خير لي بالكوفي ودلال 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 دلال دلالي هاي جاني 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 بله وين ساعتها تخش بساعتها وتبع خش ب ساعات خش ونهر هبه بله از همه هنک پیامی که وی داوی هاتن از بخونم ام سا ازورن برنامه خو بله متشل گوت کلام منال خاسته بون او تمام ماموستا جمال خنزور دبیجه روش با سلاو لته و میوان انته هیجا دروی سرحدی سرسری من هاتوی ماموستا هیجا گلک سپاست کن باوسی دبیجه جانه كاوي رباط ساعات تخش دنگ بيجي جواكا وديوانا ترى بيجي هرهبي جمنجي سيقاتوسا توران ورن دبيجي كاكي درويش ها تقلي خاري دبيجي تو چاي ودخي دلي من خواست سلاو ريز ميواني ترى كلاما من بيجي از كيف خوش نزانم كلاما تكشن كلام ده وانا قسترانن خواهم امکی نپیشن مجید یلدز دبیجه جان برا جان صحت خاش به او سرسری من هاتبن او کسین پیام شاندبن که محمد حزخی بابا سیوار دبیجه که درویش که خانی نخرکی مزن yani نرخکی مزن الی هلبت راست برایم او كفشج يعني نه لازم هم بيجن هناك بسني كسا خاضي دا يعني ام بسني وان بدن جي تشتكيني هلا ماموستا محمد حزخي متخص شتكتا برسم قوادن تايبت خاص بهلم تورا دا تا قوادن قوت نزانم
kîjan qirnê yan ji kîjan salê vir da em nava hunera Kurdî dane. Yani kal bava vir da ne wisa. بله Mesela ev pêşê kal bavê we ji ku gihîştî we. Mesela tu ji kê kemançê hîn bûyî, strana hîn bûyî? یکی درویش لکولینا جبوی مالبات حیا رجا ایرو هنکی دو بدرجه امی ولو نابروکاتش کنو کن کرتا تی امی بیجن مالباتا ما لگورا فلسفه لگورا زانسته حرمه تشتکی براستی لگورا ارشیفا گومه برهف کری مالباتا ما دبیجن مالا علیه سلطو جباشوری کردستان کوچبری باشوری باکوره ترکی کرنا هاتنا کر بوران شفیراناش گندک لورهایا آوا کرنا دمک درج لور جیایا هاتیا دیوان جم کر بوران هایا دیوان خو آوا کریا ناوی باپیره می کوج باشوری کردستان هاتی باکوره کردستان کر بوران رشاد بیجنه ده لاوی کیوی هایا گلبارین لاوی گلبارین هفند ناصر عمر پشتی وی دایکا مسلطو کچا پیشیما مایا زلامه وی عمر السرکانیا دلابر جم کربران تی کشتن کوچبری جزیره بوتاد به رادستی میرک اتکن لودری انسان کی تیرو تجیه جهات یا زیرک دبه سروکه هنری و چانده بردفکه اصلی شهر مسور بجوال جزیره بوتا چیروک دریج دما که کم لوردمینه دیسا دواگره کر بوران ویجا عمل ور سکنن دبیجن با پیره ما عالیه سلطو کچا پیشیماما خوارزه پیشیماما زاوای کنیا دادی دبی بناده کنی زاوای کنیا و عیسای کنی کره کنی بخوا زاوای سلطو پیرکامایا زاوای پیرکامایا بابن با پیره ما عالیه سلطو کچا خوا ناوی وینای زینب دده احمد کره عیسای کنی چار زاروی ویچه دبن حسین و حسن و رشید و فرحو بابی رحمتی مرادو يعني بنا خوارزيما وامجي بيجي بيفا جريدات بنا خوارزيما جدم صلاح 1350 فيه ولرو چانده ناوكا مزر بوتانيا دا هرما تورا هبيركا دا دكوچ ديوانا دا دعوتا شاهية دا بري دغوتن زيو بيجن هال بادرات بيجن دبي فستيفال زيو بون وبيفا جريدا يعني دو دم صالح دا خريستيانا ارمنيا سوريانيا فلاجي يعني تقولن الشهر يعني منا فستيفال ابو يعني ويدا ميدا تشتات قولن تكنيك نبو بحيلا مليخو بحفتيا با كماتشا وبيرتن وبينا بر يعني بصداق وفند قراندن ديلاند قراندن ديوان الواري استرانا واستراني شورو مرطلة هناك جي دسعة بلكي زي دسعة دوام دكن بشي تشيروكا دورت بي الشر وجنقو تشتي جران بهاتنا قوتن واناي ايدي جويدو نما دما 1350 حتى رجا ايرو مال باطاما اف هنرا چاندي زماني دايكي پاراستنا زماني نتوي هاتيا پاراستن زماني بيروس وقالك اريشي آلیه دیکتاتور آباد آلیه انسانی ظلمخار آباد هاتن سر مالباتا ما ام حرام کرد گوه هنری گوند بیجن اون حرامن چما ام حرامن گوه ترکی بیجن حلاله لی کردی بیجن حلال حرامه ابراهیم چما بترکی حلاله لی چما بکردی حرامه ویجا مالباتا ما که درویش مالا جیهانا حجی جیهانا و صوفی هانا لي حتى تلاخو كما تشد بيجن والدنيا يشخورا كيف اخذ بينن ايدي دورت دشنا حاجات توبت كنت بنا الصوفي جبوي وهرنا جنتي يعني مخابل اوا هلبت برينك مجواكي برينك كوري هرم ما او ده او كده جرانه يعني مثلا
sazbendi em bêjin enstrüman lêxistin gelek ew ku yani ez naxwazim bînim ziman jî yani mesela malbata min da ez tu qeldikî alîkî da ew te dinêrim. Mesela ba me qet tunin yani sazbend, hunermend yani yekî ji ber ku civak qebûl nake. Rasta. Nayê qebûlkirin. Yani min çi zehmetiya va min çi zehmetiya va em bêjin huner kirî min çi zehmetiya va enstrûman lêxistinê ji wir Xwedê zane. Guney ne gelo guney rast yani. Yani ez jî dixwazim bêjim ew kesekî hema hindik yani ew ka çanda gelê xwe xizmetek kiribe eger cinnetê de cî heyse wellahî ciyê wî însanî. Ez bo xwe nabêjim ez gunehkarim ez lê ew kesên kî xizmeta çanda gelê xwe kirine. Ewa eger cinnetek heyse ev cinnet cî wan kesayî. Efatê gelê xwe can fedayê gelê xwe xizmetkarê gelê xwe kî bise ew. Mesela كيف سرحت براي سرحت kirin بوفيرا هنرمند دنگبيجي رسانانا توا كرد راستي ام دخوازن ناوا حمي جواكا حمي گلادا كيف خوشي هبي شاهي هبي وك هبي هبي عشق هبي ام ناخوازن نابرا انسانا دا تشتي خراب شي ببن ام گريداين نرخي باش وك هبي وانسانينا يعني براستيجي كسيكو وكا تتبيجيك ونفكري شاشة دبي بفكري اجي تبلي تدبن هنرمند حميتك جنتينا ان شاء الله yani eger cinnetê de hema hindik ciyekî vala hebe gele bidin berê yekem bidin ew kesekî xizmeta gelê xwe kiribe. Xizmeta بله gelê xwe kirî. Ez naxwazim dirêjkim jî بله bûyî birînekî ew ki yani civata me da civata me da Mamoste Cemal Xinzor dibêjin muzîk rihê mirovan sivik û paqij dike. Helbet rast say. Belê çend kes tevê me bûn Barî Barzanî ji Almatî serserê min hatibe bava sîwar gelek spas bava sîwarê hêja gelek berme dikeve gelek hewil dide dibêje parvekin rast dibêje yani ev jî parçekî birînakî me niha qalê dikirine mêzek niha ser înternetê ew televizyonên hene ew weşanên hene mêzek çi qas dengbêjekî qet kesa nas nedikir qet navê wan tu nebûn yani tê naskirin derketine ji ber ku ev xizmetekî dikin yani ewana jî dibin xizmetkarê çanda gelê xwe pêşerojê yani niha karekî em dikin em vir maaşek pir mezin didin min ez yani ne tenê bernama destûr ser Berbank TV carna saetan ve kar dikim yani nîvê rojekî minîmum dihere yani ewa tiştekî berjewendiyekî me tune karek me em bêjin maaşek me pere qezenckirinek tiştek wisa tune na em pir heweskar jî nînin nalîzin jî pêva tenê em dixwazin ez niha heneka dikim lê tiştekî rast ez dinêrim çend kesa qet nizanibûn du gilya binivîsin niha tam wira peyama dinivîsin eva pêşketineke her dihere xwe xurt dike zimanê xwe gudar dike goyê wî hema hîn dibe gelekî me yani em bêjin Ewropayê belkî nekî rewş cudayî kekî Mihemedlê Mamoste Xeniyê baş zanibe İstenbolê Kurdekî bîst û çar eyar teyareyekî peya bû otomotîk dibi Tirk ji ber ku Kurdekî tev te mezin bûye gundiyê te bajariyê te qewmên te dera Tirkî qise dike bûyî Tirk yani ne kêmasiya tê ne ya wî helandinek êdî dest pê kirî pêk nayînî evan بله tiştane em bêjin hember helandinê em wekî yani belê katû kemançe xwe hilde evan derdi kulê me hema wisa qisedanê ve xelas nabe. Guhar mamo ser serê min hatibe ser çavê min hatibe kerem baş
Burhan Bingöl serseri min serçave min hatibin kerem ki min êje. دنيا بنيها فاطمي صوري هيلي هيلي صوري كايا أنا خذيت ويدلي مكي سيت لك جبالي صبارة كلها حدادا ندري معسري ونسر أقيل لي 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 واي لي ذكرني لا وكود لا ليدلي بنو شقاكلو آهني دلي مهنا ليبيا مخدي ربي عالمي خديت على هنكا جبا كلها بكي بحراتا واجي وينما يا واينا وكو أزب من مهلونا كود لالي ما نبغى منو من دين وبلا خذاي بالفداي أفسوقا وزنبوقين قبا مالي لو دستي دين وبلا خداي او دلالي دلي مربني البردلي محفاصي شيرين وعزيز بو يا بي مغنى بن يا مالي للسجواني خصوات بو يا داي لو خلعني دلي منو تويل حالي منا برسي اسكت بقردا باشندوكي ميري حرام دا خماسين بوبرو بدني مربني وكويناني سركواني ومشتاخواني لو دحري ويلا وكم ملكي تخايني هلولا
عمري شوينا بقري اشتدك بيتش بني عمري شوينا بقري واتعب رشيك زيزري عمري ما يبر خوشيد هري واتعب رشيك زيزري عمري ما يبر خوشيد هري تادلي من بريداركي دل خوش نابي وكابري تادلي من بريداركي دل خوش نابي وكابري هجيك الناس عسخدي وكبهارة بقي هجيك الناس عسخدي وكبهارة بقي براسي قو يار بي بدنا من الأبين وكيل براسي قو يار بي بدنا من الأبين وكيل تأذن من برين داركين برين نقد الدبكين تأذن من برين داركين برين نقد الدبكين جاركي تبيجا كلو بيدي قطو خبرا جاركي تبي كلو بيدي قطو خبرا خوشنا بجهي خجنا تدلم بري داركين قلدايا برفا خجنا تدلم من بري داركين قلدايا برفا خجنا ولا أملها ولي صوزا من صوزاتنا اشتكي بيتش بني عمرك شوينا بقري اشتكي بيتش بني عمرك شوينا بقري واتعب رشيك زيزري عمري ما يبد خوشيد هري واتعب رشيك زيزري عمري ما يبد خوشيد هري تادلي من بريداركين دل خوش نابي وكابري تادلي من بريداركين دل خوش نابي وكابري وای هر هبی یعنی اجی در قصی ما نزانم بالا تدک شون مال يابا مالوا غبي از خازم چند پیام بالکش بینم زمان پشتیویم جکه که خانی سترانک خوش کدار بکن گوهر مامو سرسری مسرچاوی مناطبه گوهر مامو خیزا نمر دنگبیج رادیو یریوانی رشیده واسو خیزا اپی رشیده رحمت اپی رشید به جیه ویجی جنتا هری استا جور کی داره جنتی عالای نه کی خانی وربه یعنی او هر هاجی خوشگاه هنرمند دلوان یعنی از تام سرجای بیشم برای اون هر جی زانبن گوهر خوشی اکتیویسته که ناس ام بیشن جیر و زانه سرسری مسرچاوی مناطبه دو بیشه هنرمندین ما چند دیروک و تاریخا خواه کردی پاراستن راسته خادج کدوان رازی به ریز و سلاف بو جنابی و ریزداران سرسری مناطبه گوهر جان کرم باش دو بیجون هر هبین گلک ماموستین دلال سپاس کرم باش
Burhan Bingöl tiştek nivisi. Ez baverim tabi Haneki eviyorsa nivisi. Ez xazım bersiveki. Ba xoda bersiveki bidim. Kesmi suçdar neke ama. Dibêje yani hinek enkes gotiye ez bawerim. Erê dibêje. Cinnet benda dengvêjayê. Kerem Burhan Bingöl kekê min hêja. Deniz zanım ev ya xadê zanı cinnet hêviya kê lê ez tiştekî dil û can bêjim. Eger xadênekê heşa hezar car eger nemir şakiro eger cehennemê nava êgir day ya Rebbî me bişîne cehennemê. Ya Rebbî ez herim nava êgir da bijî wî bibînim yani. Vay terhebi. Bira qîrîn bike ez jî lê gudar bikim ev bişewite ez bişewitim. Eger reso nava êgir da ya Rebbî nava cehennemê da ya Rebbî min jî bişîne wer. Yani eger cinnet ciyê hinek ez naxwazim pir nav bêjim. Yani eger Fethullah Gülen cinnetê da bise ez naxwazim herim cinnetê min neşîne wir. Nav tabii ne baş hinek hebûn vir sirgûn kirin çû nizam çi rûdan berdidan heyavan dera hinek mele û şeyx û pîrên hecî û xoceyên sofiyên derewîn hene eger wana cinnetê ne hayran kurban min neşînin wê derê yani ez ê pêrişan bibim nav wan da. Terhebi. Eger min şaş gotibe kesek şaş fehm neke min yani çi got kê fehm kir ez bawerim hat fehm kirin. Seyran dibêje paş nava min ser maila min wisa hatiye nivîsandin. Tişnabe Seyran can tu helbestvanek me nas û hêjay çi dibe birabe em te nas dikin mêze Kerem baş heq dayî min gotî erê wallah mamostê delal derwêj Serhedî ez dil û can dibêjim ez êgir jî razî me ez herim reso şakiro wir bibînim ya Rebbî eger eçê cehennemê dayî me bişîne cemê heyran qurban keser dilê me da ma zaroktiya min mi devê xwe vekir wî temaşe kir wî gudar kir ez xwe herim cem wî ez herim cem wî ew ku be ez bira wir bim min şaş got kekî xenî Beli. Kerem kazê pir qisekim loma bibir dilê min stranekî Beli. bira tema bê guherandin loma yani Beli. Kerem belê xaş Hevalê devriş Cahit Durmaz gundê me ye kilama menal xweste bû. erê Selam û rêza xwe temamê temaşbana ra dişînim bû. Ji diloban û guhara Mahmûd te got qîzê îmza mamostê mezan reşitê baso. Ez selama xwe ji wan re dibêjim. Dewînim. Kilama menal ji boî min pir taybet e. Dîwana reso da cara yekemîn mercem reso ew kilam. Reso heskirî hep yelim. Dolanlıqê gundê Gebola vefat kiriye reso ser ew kilam. de Kerem Menal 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 ah menal menal ah menal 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 ya şem menal Meryem galola kudbedi la baet barda ezkirim haleki behacayim Halkı evinde kiriye mali temere dünyanın gemre bana khode evinde kiriye Gula şere abiriye gebola çavu biriye belek reben ezem Lo şer cemae delacayim Meryem galola kudbedin la reben khode lo gebola kettem bekhom lo ltebeyim
بجنبای قدرین جمال دلالی شند کمینال تای رحانه ربن زم لو القايدة وای وای لولا عمري ربنا خليك جيش لبين سالي شاش ما تلم عاقل وكمال دا كجربي عالمي عدل وسيفاي بتمنا يقي قويت يني واي واي مريان قول لا قد بدي لا ربنا خذي دول قبولات كتم بخو ولا كرني الكون دلم ربنا رب يبناني بيل مراد بيل سفل للخنادر والرجال تبر وشي محمد علي بارك المحيدي بارك جمالي باسكو قناته مشكينات انا شاش ما تلم قالوا اجيرو شندا شي محمد علي ددو جمالي دلال ركي ببينك شاب برخو بكي بفرني واي واي ساعات خاش ساعات خاش ساعات خاش مريان يقول لا قدرني لا ربنا خذ القبولات كدم فلك واني سلام ربنا ويكون لولا لا فرمان دار ربع عالم لا شكر دارم لا ربع عالم بيلو امر الدرير كسيم براكن امرنا بابع دشانبه جا فرمان رب عالم آتی سلمت درها به دیوان باقی خمینا جارا بدن و بدوزانه ارابانا خب ده چار القای دنیای آتنه تمام قبولا به رازار کن دگرین بیجن میریای ببو که هم نزاره جمال کنه مريان قول لا قد بدي لا ربنا خذي دول قبولات كتم بالخوض لباك الروايا كان دلم ربنا راب يميناني بيلي مراد بيل سفلاني دخنا الرئي والرجال تبروا قالوا لا فرمان الرب عالمي يسر من الشكر دارم شو خذير امر الدري كيس الخير خذير امر الدنيا الدجال بيا جمال چل رش بریه بلنگ قبران رشو تاریخ بلنگ کرابات دیهای قبولا سیر بگران حال ابرا و پسما ما بخوب چاک براجا منال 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 شیغیم منال خلقه وداکی جمال تمل دنیا لکه وندا كده ولا بريه وقبولا شاب بريه بلك الشيخ جاي ما اريد لا جاي هر هبی جاهیدش هر حال ده کلام بشه وسط زانینه مفهم نکه از هر حال ده تخمین دکم جاهید دورمازش کلام بشه از ور تخمین کم ور تزانی yani evj dengbeje اوی ببه دنگ بش izna khade em hevidarın mera hartım dengbeje ki yeki zede be yani بله tiştek em dixazin ev em yani em cahit ras spas bikine bêjin ev strana xaş ji te xast te ji me re got me gudar kir زار سپاس سلام رضا خویم جوی گندیا تورات شید Slavê te ez hêvîdarım gihîştwan Gundê lê ez گندی lê ez بیرو ناوچا اریا زی بازار ارزرم گندکی تایبت گجی دنگ بجای ezanim yani eger dengbêjên weke dengbêj xanî weke Mihemedê Beyrû wir derket dîse demek ciyê dengbêje yani ewa tê fehm kirin رسول وی گندی پر بیا میوان belê rahmet Belê. lê be bira rahmet lê be
يعني پشتی سترانا که محمد ازش داخازه کتاب بکم یا بله يعني سترانك تاك پر خاشا مدهره تو جاريكيش بو خاطري من بيش شد شما يعني شما از گري من نوا جماعتي ده وای سر جاوه ملو پشتی که محمد تو سترانا گالی زیلان نهادا خو حاضر که سترانا مقامه که گالی زیلان تو خاش تو بیجی تو بیجی مرا کلام ام کلام رنج هر درخن کلام پر آل سر تایبتی گلی زیلا اره باشه يعني او سترانا تا تلفونامو دا قید کریه از خورا حرو گدارد کم سر جاوه زانو ملو يعني حرو گدارد کم ها زار سپاس مامۆستا محەممەد خەزەخی حەزەخی بله هەزەخ کودەر هەرە تو قەڵە خەزەخی بکنەکی هزاخ ناوچە مردینێ بوو ئەو چەند ساڵێکە مخابن گریدای شەرمەخە چما مخابن ئەم ڕەسە ڕاست بوون چما مخابن چما نها گۆرە بەرژەوەندی خوا ئەم بر بە بر هەفتوو بە قەتانە ناوەکەمە چێکردە مەسەلە ناوێ گوندا گوهرانە ناوێ باژارە گوهرانە li gora wê ez dibêjim Hezax nêzîkî Kerboran 20 kilometre 23 kilometre nîna nêzîkî Midyatê zêdey 5 kilometre ya nêzîkî Nisêbînê ew ji Senir de ye bêje Senirê Cizîrê Senirê Rojava û nêzîkî Senirê Cizîrê diçe başûr û pêşberî çiyayê Botanê Herekorê ya Finik û Fener wê herêma çiya di Meyzênê li wê dirê Hezax navê xwe Kurdî Kurmancî Hezaxa mixabin navê xwe quluban Îdil dibêjin te dît li hêla Serhedê jî Îrdir heye lê ev Îdil dibêjinê de ama navê xwe restan Kurmancî Hezaxa û eslen Hezax jî wargehê kevnî Ermeniya Sûryanî ye بله peki ev ciyayê Torê em bêjin yan jî herêma Torê dûrî wê çawayê çi eleqa we hey tune yani ez wê xizayê dixwazim em par ve bikin temaşeva me ra kekê derwêş ew jî tora ji alîkî ve tora ji alîkî ve botana û ji alîkî ve deşta êma kokam weke keliya dîma gotî em ji Kerboranên hinekî pizgirêkek çêbû li torê navenda Mezrepotamiya torê tora Hevêrka em weke koçberî çêbibe em çûne Hezax heta niha jî hê nivîsa rehmetî Apê Muavile Gezîcî li Kerboranê lê bavê min nivîsa me vegeranda Hezaxê wanakî Hezax yanî taybetîka xwe yî gelekî giranbiha heye hemî herêma xwe dîtkê hemî herêma hem Torê hem Botanê hem deştê tiştê pîroz tê de çê dibin û jiyan dikin bele eliyata xweş bî di kerem ku tê me re çi bêjî wala Türkiye me tijiye û çi bixwazin em ê varekin ber we deynî zanim ez zanim dengbêjî me ra dengbêjî yani ew tiştên dengbêjî herêma we bêje
هوا باي صبي هوا باي فلكي وخذيت على كيما يا حاضر وقهديرة وجباتا منكي وعيبد مالا وسميدا كسكي وصو فصني خندي وزيد تريبابي وسبو محمد نزير سلطاني هبير كاشرا مالا وسمي وجيد دبيجني علي بطي وأويل شريتنا تيلت خوبير زي مخري ودكي شريت هوب وجبل خان وآخر مكيني حكومتي وحيفو مخابلة من ناتج وحيفي وروج أكيد نجيبي معقولي خد ببيش الدنيا ايش أمنتي ميرو كل مالي منو الفيكي المداب وهوا باي صبي هوا باي فلكي انا خدت على كيما يا حاضر وبيدي جباتا منكي عيد مالا وسميد كسكي وصوبصني خلدين زيدتني بابي وسبو محمد نزيه سلطاني هبيكا شرا مالا وسمي جير دبيجني علي بطي وعويل شريت ناتي لتخوبي رزي مخريدكي شريت هوب وجبل خالو آخر مكيني حكومتي حيفو مخابنا مناتي بحيفي روجكي دنجيبي معقولي ببيش دنيا يجقومتي ميرو مشركي داني بو شريت ناتي تخوبير زي مخريدين وبالاخو بدني واي بالندو بالجيان وبعسكري عزديني تمو قولي احمد اغاي اومريا وبعسكري عسكري كوشكو بقدو بلانا حكوماتي فبي عسكري دكشوريا واللي شريت ناتي لتخوبير زي مخري واللي سرسري علي بطي سلطاني هبيركا ورنا داري شريق لانا قلكي بين ارجيا ودايكا فصلي لقسرة مزيزة خير ونشيا وكاغتك ونامكي رشوشي الكرياد دسي عن قلي غلام ددانيا وعن قلي غلام زلامكي ازيديا محوكيا ايقلي سوريا وعن قلوبي كاغتي ببخان وماني باسبريني وجوابكي بدا شمعوني حني حيدو بابي كوريكي كي ملكي ورباطي صاري وغايف له ارمنيا وبيجي لشريت ناتي لتخوبي رزي مخري والسلسلي علي بطي سلطاني هبيكا وشريق رانا بنابجي اميرو
انجلي غلام راشتيا ويك غتي وينامي راشتي دولسكري ولا صانديا بلي خدايا وغري بشتا خدايا فلكي سريج ميري تشيره الدايا نابي او سيش ابو سيروجي شمعوني حلي حيدو بابي كوليك كي ملكي رباطي صاري وخايف له المنيال شريت ناتي نافاوي شروجن قاقر عند ابوه برا علي بطي جيت نبوه بلي بابو لدمي لبي دوراني لبي عجيبي لبي طوفاني وروجا حول حولي كوري بابا تق داري سلاحا والنيار تجاري بحالي نيار نزاني وجارك يشمعوني حني حيدو بابي كوري وراشتي داري عكفي دراشتي داري علماني خذ الخدايا سري قلباني واختار شعبي علي بطيب بينو بالا شمعوني حني حيدو كتيا ودبي ويلا شمعوني وما خذ طالع سري ببكي بقربانا ويسريا وكقول لك اطابي بردي بالحب قاسي معدي علي بطي خشبو يقلك كيفاوي هاتيا وجارك يشمعوني حني حيدو بابي كوري والعلي بطي دكي غازيا ودبيجي عايب وشرمت دبيجي باقوتنا وسربي هاتيا والدنيا لسيم وتدا دولان ودما وتشاينو كالد وساكلان وخما وزيح اليوم حال من ما ولي بخ خيالانا كأسيرا حبقى عسكري حكوماتي هما وروجا داري قومادني حول حولي كوري بابا تقي داري سلاحا الكرا باقوكي وطرباتي وجلابي تما وستونا حسني مال بيش بشتا ما قولي خما مينو قلي غلام رابويا لسكري لزانديا وبري خدايا تشولي بري خدايا تشيا وبري خدايا أغري سريج ميري تشي رحل دايا وسكنا دنا عن قلي غلام يا سكني البنيا ديرا باساقي البنيا خانوماني ديرا باساقي ما يا سكني وجارك يا عن قلي غلام او كاغطاها لي كيد دستي علي ديسانك عمل شير وما خولي ديرا دانيا وعمل شير وما خولي ديرا باساقي وغاي دومانا وراشت يبي كاغطا علي بطيرابون ماشكري لسلسله خدانيا وحمزه وابيت يا علي ديا وجمع حماية إلو ربابي دندحو شاچين رواغاي ديرانا وجاركي مني بالا خدا يجي رشيان ديا ودبيجي آلي سورتي تقصادي بي آلية دي تريماي بي والدمي اللي بي دمعني مني بالا خدايا بي عجيبي بي طوفاني وتعسكري ديرا راكا أزي عسكري دومانا راكي وصبهي طاشت يا ميراني وجباني عسكري هبيركا والبنيت وعرباني ميرو
معقولي مالي دين وبلا خو بدني دهن قوا معقولا لفكري بوستي كلنجا غرو بيد البنيت وعرباني طاش يا ميراني داري عسكري هبير كاوي كنجهد بوات بنقا ميلو أمي هالو كل يدركك مي شايف العالم تني وغالو حاجو بابي حسني ما قولولو سنگا خدا بدني وغايدنا شرادك بتني ما قولولو سرقة جيكي وغايدنا شيادي يا مني ما قولولو لولو دستا بدو بني حاجي اغا حس الشاطر بني ماكو لولو سرقة جيكر وغايدلا ثاني اللسي بني وغايدلا عجوبة بهي وغيدلها بلا طولة رنقية ما قلولو شاغا كيستحية وغيدلها سريق تيجي كري حاجي اغا شيادة أجنبية ما قلولو بابي جميل حاجي اغا سكنة انساني فقير حاجي اغا حاجي بابي جميل حاجي اغا سكنة مرهوبي فقير واغا ولو نبير كرابو دلي وي هرهبي وي هرهبي وي هرهبي حتى خوش به يا وخشتير مالوا عبابي مالوا عبابي زنگی Şahin Koçer nizanım çi dinivîsî ez fehm nakim nikarim bixwînim jî yani hinek peyam hene meعنê wan em ew nakin Reşat Firat dibêje me Musa dervê silav li te û li temaşevanê te gelek spas serserê min Ahmet Demir êvar baş dibêje xêr hatibe Türkan Ekinci dibêje derweş Serhedî tu xêr hatî dixwazim Türkan evkî ve em nikarin ya yani akortî ve wê stranê nikarin bêjin gelek bilind e em ji gor bernameyê hazir dikin dengekî ha ew bibexşîn rojekê em ê bînin cî rojekî كاكي سرحت بوبيرا ام داخوازاما يا بيجو كاكي خليجي كي ويدنجي تيرو تجي وتشاي وشيرين وخش تجي بو مسترانه كي بو تماشاوانا نابيجي Ya ez bêjim yani ez dixwazim mêvanê min bêjin lê heyran te çirin gava din çi qas xaş te got Tirkiyê min tijî yani bawer dike niha problema me tiştek wisa yani ya pêşkêşvana temaşevanên me ez evkê dibînim hinekî tesîra internetê ser cim'etê gelekê mesela stranekî me gotine klîp çêkirine YouTube'ê de wan dere de hey wana zanin miqîm wan strana dixwazin yani em nikarin tiştekî em dixwazin bêjin daxwazeka ew tune ev strana bavê Mistefê her bernamê da yani ez yalikî de şerm dikim erê stranek xaşî xaşamî ji derê lê yani insan niha dibêjin gelveveqa strana zane em ew stranê zane yan Hesen û Asê yan bavê Mistefê yaw cî niha ew strana bavê Mistefê yani xadiyê wê evkê ew stran ser trajediya qezayek çê wî qeza trafîk qezasî
ev kamyon jî xadiyê wê yani em bêjin giregirê wê herêma me Hacî Mihemed ji malbata Afşara yani ev malbat ji malbatekê em bêjin mezin malbatekê tê zanîn tê naskirin demakê ew stiran destpêkê de min got gelek ser înternetê heqaret çêr li min dikirin ji niha neviya Hacî Mihemed bi xwe taybet dinivîse dixwaze ez çawa bikim ez wê stiranê car din bêjim bira xelas فرمو كلام بك yek dîsa gib bavê Mistefê dixwazim wek din tiştek din Ah devilolo vilolo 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 Bile da edinane ve zeyardana şevdiye bketama çemrezev Ve makina mala Hacî Mihemed rabo berderi o fesi xard bezev Herçi serejir bul veran az ozani ol çenge tekrini ve mirati negez erdi vel geryav Lebrindar o cenaze bırkhana u merkez aylolo Ah deylolo lolo Ma brindara zelula meylolo Ah deylolo lolo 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 Bile da edirane ve zeyardana şevti ketme jebe dumane دخل ایمان حجی و دوره بستینه ایمان خدانه سرمال دنیا لگه و فرانه و ماکینا مرا قوموات یا سر جای بخادی و الگریای دیسا نبرین دار و جنازه عردمانه بخادی بخدانه ویلولو آخ دیلولو ویلولو ما برین دار زنونا میلولو Canım. Ah deylolo lolo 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 Bile da edirane meni bgota bral menata sırası bel mirata bangici Leçana icari ne zefara kududmi Cümeteke giran berderi bavi Mustafa hevcibi Lebgo bavi Mustafa gula divanaya Mere meclisaya denk beşi ve nataya Gire gire aşirate kumbune doğru Ah tecmeta ve şahi hevcibi Emin zambod goyro durun Düşevi bavi Mustafa tamam bu Lecnazi bavi Mustafa Ardahana şevti hanine karziyane Nava kome be karziyav Vile da edirane de çmaz mirane de go Buna divana mere meclis sadeng meşe verata Ah da sevta denk bejame ver ya vilolo Ah da vilolo vilolo Ma brindara zelula meylolo Ah dey loy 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 loy
ولا دايدراني بس بنجدلي من كينا كينا لسردلي من درد أقرانا كلها بربرينا بالي دخي كشكو سري آغالر و بگلر دهجينا از این شب سري خبیز کنده خوچوانه دگرینم لگلا دیوانا میره مجدی سادنگ میشه ولاتا آخته باوه مصطفی قنابینم میلولو آخته لولو لولو ما بریندارا زنونا میلولو بيجي ساعات خوش بيكون ساعات خوش ازنك كم برم دا خاصبو من هاني جي ساقبي كم نيجا بله ام بيجن کس نخیده دا یعنی برای دا خاص ما خازیوانجی بینجی که ما تماشا بکن که خانی دا خازا من بیریات ادایی نوسا بله دا کرم حالا تجوی دا خازم بین جی از زندگی تا گدار بکن سر عشيرة قال يا زلال واري صالح بقى لزوزاي سوداء لكانيا ديدار الدلاوي شوية زي سينم ربنا نزال قالوا سبب بالشر وانا لا كي وقالوا كي وكي كي كلها بكل ديك مالا دوق زنجالا يفرقا والي بازل دوريش بكتيلا محمد يحبي حجي علي للسالم سي الشيخ طاهر بشي جمالا زي سينم لا ودهقي قال يا سيلا بفسادك لا حيفا من القرى قال يا زلال كشتنا طاز وخراني مال شرف طابع مزفر عفي دلاني لا دورش بقى شوا وتوجاي خذ دنيا قراد الميدان تليا وسبقي دلال جوانا خلق زيت برداشيك واي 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 شو قاليه زلا رشاد فرات نقرا يازي قاليه زلا هادي دقو حجو فريد الله سبح قولك تشيب لسر عشيرة قاليه زلا الوارئ صالح بقي لزوزار سوده لکانیا دیناره لدلاوی شوی کورانی چاوی مداده لا شمای شبی مجموعنا بالخیمانا شروع خونکه دی ججاد خوی دای لكل خذ بكلام مرض خذ جالاي فقواجي بازي دوريش بكتيرا محمد يحب حجي علي الثالث يا شيخ دار بيش جباردا لدوي توفان تومتي قال سيرك يا سيرك داي حيبا من القرى قال يا زلال كشنا دازوان مال شرفان مسبر عفي دلال الله لا حيفا متيب ويحب جنازة باوي مزفر الخيمال شرو شوا مال قال سوتي لكوان يا ديداري ويلا قران بشوا من ثلاثة بخوي بخدا ما يدر بيدا دقا حجا بريد الله
سبع خالق جيب لسر عشرة قليه زلال واري صالح بقي لزازاي سوتي لكانيا ديداري للدرامي شوزي سنم ربنم لا قوم يلورطا دنيا انا ولا خذي بكل بدك ما دو خذ يا في الخوايه بازي دوريش مكتيلا ما حمد يحب حاجي علي لسالس يا شيطان انا بشير جوال دويت وفار تهمت قال سلا قال يا سلا قال حيفا من لقرا قال يا سلا دوريش بقى شاور توجا خذ دنيا قران حزار بيس نفوسه قال يا سلاننا لورتا كندكم الكيزي سلم لا دنا ذاكر قصاب خاله دله فلك ما دميرات بس صدق زبوك قال ياخذ سلاح خزنه ماكينه شادنا نار دواله فلك ما دميرات بكيش ترى دقاجي وحجوة فريدة هرسي خوين قصاب ربنا جدك حياة دنيا وببراج قراق يسلارا شبه دين درق يسلا تازولا مالا شرورا بيجن سيرة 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 زيسنا تازو هاني مالا شربوه مسبر عبه دلالي مفلقه ساعتها تخش ونهار هبا ساعات خوش بيه ستران بخود تراجدیه که مزنه یعنی گلیه زیلا کسی که یدی دیرو که گلیه زیلا نزانه بتونه yani به devin fermi dibêjin 5,000 hema ki nêzîka 15,000 insan hatin qetilkirin بله geliyê zîla ev trajediya êdî hesabê wê tune yani meriv hesab bike stran her wisa gelek ew yani dram tê da hatî karanîn yani mer pê xemgîn dibe lê ew dengê te wek qedîfe û rast jî dengê te da jî xemgîniyek heye zanî meriv pê ew dibe yani ez vê stranê tu bawer nakî belkî telefona min da ya yani ez carna wexta radizêm bile vedikim ya gudar dikim radizêm bawer bike tu بله her hebî tu her hebî ez hêvîdar ونهار ام هبا هبا ez hêvîdarim gelê me milletê me êdî wan trajediyana cardin nebînin ez hêvîdarim em jî weke însanên dünyayê em jî bibin xadî hinek mafên însanî ya mafên însanî xastin bile eger sûc ise qala cinnetê cehennemê nizam me gavadin dikir ya yani ev dünya bira serobin bibe yani بله hinek devletên sehenek yani milyon kesê xutun milyon evkê xutunun yani insanê xutunun 40 milyon 5 milyon insan qala mafê însanî bile bike dibe sûc dibe guneh dibe nizanim çi em çi bêjin em bêjin em hewaleyê mala xadê bikin erê kê êdî xadê jî nikare alî me bike وهذا كاكو وهم بيبيا خالي بيلنا pek perişan da ter erê mesela melê ne بله berê her du mamosteyên hêja yekem jiyan jî asayî dest pê dike û rojek ji mêzedikî xelas bûye yani mêzedikî dûrî we her zindî çakî yani digije akîbeta yan jî dawiya jiyana xwe her tişt wisa yani dest pê dike û xelas dibe bernama me jî îro xaş û geş û gelek em bêjin ew dest pê kir
em hatin dawiya bernameyekî xaş têr tijî ez gelek spas dikim wera hûn hatin we reng da bernama me kesên ki vê dawiyê tev me bûn em wan re jî xêratina wan dikin kekî Recayî Aslan Eko telefonekî dan dît keve arê ji ez neverim destê xwe bidmerdim programê xirab et min gere lûm dengê wen nayê dengê te tê birîn min fehm nekir te çi got yek ji Hüseyin Telefon Gürer et. û Cankurt Kêşanî serserî min hatibin gere telefon gere ku telefon Ha, gere evet, em neverim destê xwe bidmer ret belê kerem destê xwe nedê eman îdare bik sê çar deqa dîsa wek min got hûn serserî min hatibin xêr hatibin spas dikim wera her kê me temaşekir wan re jî em gelek spas dikin dema xwe dan me kerem ki kekî henî em tu giliyê xwe dawiyê gotinê xwe dawiyê bêje em bername xwe dawî bikin Eko hem temaşvanek ku li me temaşe dikin ez selam û rêza xweş tevara dişînim tewînim ez tişkî vêjim te ne hergav dubare gerek nake her belê belê gelek Belê. spas dikim te ra kekî Mihemed kerem ki tu ew sekinî wek sêwiya bilivinek hereket bike mêvan diçine cem mazûlvan di biryara mazûlvan dene mazûlvan çi bibêje vel gulavê tev gerin em Vallahi hûn mêvan nînin hûn Belê. xadiyê malê ne ya mazîvan hûnin em gişt carê xira em rûniştin me bi heskiriyê xwe re em bêjin êvarokek şevbêrkek parve kir tev hev derbas kir hûn serserê min hatibin çavêta li ser gul û rehana bin her wiha em jî bi giştî gelê xwe silav dikin û em yekîtiya gelê xwe dixwazin em dixwazin aramîka wekhevî aşîtî di nava gela de çê bibe û gelê me bi hev re jiyan bikin hemû ol û bawerî kultur û çand bi hev re jiyan bikin mîna baxçekî gula têr û tijî be em ji bo hemî însanê dinyayê em dixwazin ya xêr û xweşî û di nava gelê me de em jîkî weka alema dinyayê gelê dinyayê jiyaneke pîroz li ser xaka xwe bikin destpêkê dî ji me got çiqa welatê biyanî xweş û zengîn û têr bin welatê me xweştir e welatê me şîrîntir e welatê me warê bav û kala ye em spasiya te û Berbank TV û Keke Xelîl û temaşevana û ama çi bêjim etaxibim gotin gelek têne ser zimanê min hema em hemû silav dikin serserê min hatibî gelek spas ew tiştekî baş ew ji talantekî hinek kes dixitin min da nikarin çi bêjin bijî yanî eger gotin bey heftên ser zimanê te ew tiştekî baş e belê her kê me temaşe kir em şopandin bi me rabû demê xwe dan me em spas dikin em bêjin heya heftatê bernama destûr vedîse mêvanê we bin hember we bin bimînin xêr û xaşiyê da her kê me temaşe kir jî spas silav û rêzê xwe em pêşkêş dikin bimînin nava xêr û xaşiyê da